Cemaeta hêja misada we hebî ez ê çend heb gotinê ehlê hikmetê ji we re bêjim. Gotine wilo na bi kêrî dinyayê jî tên, bi kêrî axretê jî tên. Ji her kesî re jî lazim e. Hinek ji vana gotinê Xwedê na, hinek ê pêxember in û hinek jî ê aliman in û ê eqilmendan in. Çi na ev nesîhetê hana yek jî ev a. Dibe merovê biaqil bi xweşî û hewasiyê dinyayê nexapî. Wela teğurrennekum el-hayatü dunya wela teğurrennekum billahil gurur. Sûretê Luqman de derbas dibî. Yek. Ji bonî bela û axîretê dunyayê mêrkê musluman ditirsî. Dostê Xwedê, dostê Xwedê dunyayê ji xwe re weke behrê dibînin, gemî jî ji wan re emelê salih e. Însanê biaqil halo dibînî xezîne û defînê dunyayê de Zêr hene. Xezînê axretê emelê salih e. Xezînê axretê emelê salih e. Hijekirina dinyayê û axretê bi hevdû re çênabî. Vê bikine serê xwe zanibin. Însanekî hem ji dinyayê hes bikî û hem axretê bixwazî darwa dikî. Însan ya hijekirina Xwedê di zikê wî de heye yan jî ya dinyayê. Ku hijekirina dinyayê di zik de hebî ya Xwedê nîne. Ku hijekirina Xwedê di zikê wî de hebî hijekirina dinyayê pê re nîne. Ehlê dinyayê wextê nîzekî mirov dibin ya jî mirov nîzekî wa dibi yekî aciz dikin. Huzûrê ji yekî re nahêlin. Mirovê rast û bi wijdan Mirovê rast û bi wijdan Mirovê rast û bi wijdan nikarî bi însanê xerab re rûnî. Ev ê jî zanibin. Zalimê herî mezin kî ya? Ev e. Wextê furset dikevî destê wî na, te'dayiyê li ehl û xwediyê xwe dikî û xwe li ser alima mezin dikî. Dostê sadiq kî ya? Guhdarên hêja, dostê sadiq ew e ku di xweşiyê de jî di ferahiyê de jî merov re bî. Dostê sadiq di roja tengayê de jî di ferahiyê de jî bi merov re ya dostê xwe tenê bernadî. Vê jî zanibin. Hûn nikarin her kesî memnûn bikin, kesî karibî dinyayê hemû ji xwe razî bikî nîna. Xwedê ji xwe razî bikin, li memnûniyeta Xwedê bigerin, ê mayî cehenem û korîm kirî. Kî haşta kî xeyîdiya ji we re ber ne derdbî. Razîbûna Xwedê ber ji we re derdbî. Li vê dunê kesê bêhuzûr ew e ku di dilê wî de hesed hebî. Ê hesûdî di dilê wî de hebî, li dinyayê rihetiyê nabînî. Rûmet û şerefa însanî çi ye? Cemaeta hêja, rûmet û şerefa însanî teqwa ye. Însanekî teqwa wî hebî, rûmet û şeref û hesiyeta wî heye. Însanekî teqwa wî tune bî, rûmet û şeref pê re tune ye. Ez ê tişkî dî ji we re bêjim. Ego ji zikê wî pê de hişê wî ser tiştekî tune bî, îllahî hişê wî ser mîda wî bî, qîmetê wî jî weke wî tiştê go ji mîda wî derdikevî. Ego tim û tim li zikê xwe digerî, hişê wî ser zikê wî ya. Qîmetê wî jî wekî tiştî ku zikê wî derdikevî. Ji bîra nekin. Zekata mirovantiyê jî comerdîtî ya. Zekata însanetiyê comerdîtî ya. Comerdîtiya gelekî baş kîjan a ya di feqîriyê de ya. Guhdarê nêca. Di dinyayê û di axretê de Pênc însanê dolemend hene. Yek, însanê ku kesî neêşênî, dolemendîke mezin e. Axîreta xwe difikirî, keda helal dikî û bîr û bahweriya wî heye. Ê ku ev her pênc pê re hebin, li dinyayê jî li axîretê jî zengîn e, dolemend e. Kemala mezinatiya însanî jî çar tişta de ya, dîndarîtî, emniyetîtî, emîn bî ne xayîn bî, xwedî siyanet bî û giran bî ne sivik bî. Ji bo mezinatiya însanî jî çar tişt pêwîst in. Ê go min got çar in bibûrin pênc tişt. Ê go ver pênc tişt pê re hebin mezin in. Ştexaliya rast. Sirrê xwe veşêrî ji kesî re nebêjî. Tiştê go ehd kir ehda xwe bênî cih. Nesîheta qebûl bikî û ji emanetê re jî sadiq bî. Di tişt hene çara textora ji her du tişta re tune ye. Di tişt hene di dinyayê de tedawiya wan nîne. Pîrîtî û ehmeqîtî. Pîrîtî û ehmeqîtî. Tedawiya wan tune ye. Tembaha Xwedê ye jî ya pêxembera ye jî ya ehlê hikmetê ye jî. Xebatkar bin ne zexel bin, bixebitin. Bixebitin. Çi kesê ku dinyayê bixwazî bera xwe li ilm bigirî, çi kesê ku axretê jî bixwazî dîsa bera xwe li ilm bigirî. Ew kesê ku di ciwantiya xwe de terka ilmê bikî çar tekbîra li ser bêne. Nesîheteke min î dî heye. Êvara deriyê xwe ji bo diza ji bo neqenca asê bikin. Bi rojî devê xwe asê bikin. Win bi şevê derê xwe vekirî bêhlin wê malê we bî nesîbê neqenca diza. Win bi ro devê xwe vekirî bêhlin emelê we îbadeta we wê bî nesîbê hine dîtiranê. Ev qas jî bes e rastî.